Kevala hunermendê navdar Pablo Picasso ya bi navê Golden Muse Mozeya Zêrîn got wêneya evîndara wî Marie Thérèse Walter dê 25 vê mehê de li mezatxana Hong Kongê hate pêşandan berî gohere mezatxana Havînî ya Sotheby's li Londonê. Ev keval ji 20 salan ve ne li ber çavan bûn wekû diyar dibe got buhayê wê 45 milyon dolar e. Ew di sala 1932 de hatibû afirandin ji aliyê Picasso ve got ji vê salê re dibêjin sala seyr ji hunera Picasso re ji ber got bandora jinan pir li hunera wî bibû. Mîna Marie Thérèse Doramar û hin cinên din li gorî Augusto Uribe ji Sotheby's. 1932. Sala 1930 sala zêrîn bû ji Picasso ra bi evîndara wî Marie Thérèse ra. Ku tu wê salê da berhemên wî pêtir aram û ciwan û şîrîn bûn ji ber pêwendiyên bi wê ra lê hêdî pêwendî tûntir bûn û bandor li wî kir. Ev keval li pêşengehê de li kêleka kevalên Holandî û Flamenkî bû. Berî guherin Londonê di 19 hizêranê de. Ev keval yên hosteyên mezin û nerx bilind bûn di jiyana hunerê de. Pir bi nerxin li bazara Asya li gorî Andrew Fletcher, serokê beşê hunera klasîkê di mezatxaneya Sotheby's de. Collectors in Asia. Piraniya komkerên hunerek kevin ji hunermendên navder re li Asya, ji Hong Kong, Çîn û Taywanê ne. û niha jî li Japonyayê jî hene. Picasso di 91 saliya xwe de mir. Yek ji hunermendê herî dewlemend bû di berhemendiya xwe de di çerxa bîstan de. Wî 13,000 keval û wêne li paş xwe hiştine. Tevî jimareke mezin ji reşpela û nîgarkeşiya bixêzan û hin berhemên din ku li ser 78 salan tên parkirin ji behremendiya vî hunermendî.